وەکو حازربوونەك جێگەر ئاسسیان یا دانوستاندنên cinêv sê şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dîmistura piştî ku seredana Şama paytexta Sûriyê kir û li gel Wezîrê Derveyê rejima Esed Welîd el Muallim civiya û nerînên wan li ser çawaniya pêkanîna danûstandinan dît, Dîmistura îro seredana welatê Îranê kir û li gel cîgirê Wezîrê Derveyê welatê Îranê Hesên Ebdilheyyan civiya û pêşinyarên xwe yên ku di belgenameyekî de kom kiribûn û ji 12 bendan pêk dihat, careke din li ser Hesên Ebdilheyyan pêşkêş kir û ji aliyê xwe ve Ebdilheyyan dilxweşî û geşbîn ji pêşniyarên Dîmistura re dabû diyar kirin. Lêbelê bi mercêk û çarenivîsa Esed di danûstandinan de newe gengeşekirin. Ji ber ku bi dîtina wî ku çarenivîsa Esed ji mafê gelê Sûriyê û nabe li ser mêza guftiguyan were gengeşekirin. Her li ser helwestên welatê Îranê Hesên Ebdilheyyan matirsiya xwe ji bo binpêkirina agirbesta ku li Sûriyê hatî ragihandin ji Dîmistura re da diyar kirin ku çekdarên opozisyona Sûrî binpêkirina agirbestê dikin. Ji aliyê xwe ve cîgirê Wezîrê Derveyê rejima Esed Fêsal el-Miqdad ji ajansa TASS ya Rûsî re ragihand ku rejima Esed amade ye ku danûstandinan rasterast li gel şanda opozisyona Sûrî bike, tevî ku Dîmistura dixwest ew danûstandin di rêya wî re bên pêkanîn û dibêje ku tu mercê wan tunene ku ger asisyan ya danûstandinên cinêv dest pê bike. Lêbelê ew ê di roja 15 vê mehê de tevlî danûstandinan bibe ji ber ku helbijartinên berlemanî niha di nav destê wan de ne. Hêjayê gotinê ku şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dîmistura di hewla xwe de ji bo aktîvkirina gerasisiyan ya danûstandinan tekeziyê li ser qonaxa veguhêz li Sûriyê dike, tevî ku hin nerînên rejima Esed yên cuda li ser qonaxa veguhêz hene. Ji aliyê xwe ve çavdêrên siyasî yên navdewletî dibêjin tevî hemî hewlên Dîmistura û tevî geşbîna ku dide xuya kirin, lêbelê tanha mijara çarenivîsa Esed kêşeya herî mezin e li pêşiya serkeftina danûstandinên aştiyane. Zêd Hesen, Ark.